Sala 1988 heyva heşt dîrokeke û mêjûyeke çi cara serê min de nehate derê. Di vê salê de ku ji bilî destdana bavê xwe, birayê xwe, mamê xwe, mamê xwe û 96 şehîdê di gundê Gîzê ez xwe jî bûme zîndaniya siyasî. Emna Dihukê ve 14 roja. Piştî Emna Dihukê ve emrê kuştinê ser me bû. Gotî dê kujin. Me nezanî. Eslen esin da biçîk bûm nezanî. Hizra hindê bikem ka kuştin çi ye. Helîma deyka çar şehîda eva ew jî gel me bû. Rêz û îhtiramê min ya mirî Xwedê jê razî bîtin. Min te ber sîngê xwe dibite min kiça min. Xema nexwe dê ew roj hêt. Min nedizanî ew roj çi ye û çi nîne. Ez û digel jirmama xwe û digel du biçîkê jirmama xwe her du kiç bûn biçîk û sava û û nefan bûn ew jî digel me bûn. Û em wê emnê ve xorfeka biçîk û ya ya tarî ya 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 yanî me dinya nedidît me nezanî. Ka roj çi ye û şev çi ye. Her car wextê xwe da nava pîrê min û ya min û nexweşî têne ber çavê min bi rastî ez neya pêşeman im ku me xwe gurî û xwe Kurd û Kurdistanê kirî. Ez daxwaza min ew e Erefatê di bavê me zivra nebe. Çi nebîtin salê carekê heyvê carekê em çîne ser gorê wan û pêkê xwe bibeyne wan û şîna nav axeka biyabanê de bin bila nav axeka Kurdistanê de bin. Zanîn xwe bo Kurdistanê kiriye qurbanî û em jî di her xwe bo vê Kurdistanê têne qurbanî û em ne pêşemanî bo xelkê xwe. Di dumahîk axiftin ya varê ye.